Azadî bi bîr tînin, em pejna xwe li hember wan ditewînin. Şehîd Fawaz ji gundekî welatparêz ji gundê Qînterê. Gelek şehîdên wan jî berê hene. Berî niha jî hevala me got, bi rastî dewleta Tirkî ti sînoran nas nake. Belkî di hindir şeran de pîvanê hane şera hene. Pîvanê şera çi ne? Ew jî dibe ku merî zarokan, îsanê hane mezin, bi temen mezin, cî, dibistan, cî, xestan merî hedef negirê, nagirê. Lê hema me dî dewleta Tirkî hane dagirker ew sînora jî derbas kiriye, li ber çavê her kesî ye. Ji ber ku gelê Kobanê, gelê Rojavayê Kurdistanê bi rastî li hember terorê rabû, teror têk bir û çû. Em dizanin dewleta Tirk ne tenê leşkeriyan hedef digire ye. Dewleta Tirk her kesî ku li ser vê axe jiyan dike hedef digire. Herî esasî ji mafê xwe hanî herî çûk mehrûm bibin ew jî xwendin e. Di encamê de niha zarokên me bê xwendin mane ji ber ku dibistana wan hatî rûxandine. Her kesê ku li vir jiyan dike dewleta Tirk dixwaze wana hedef bigire. Tiştin hene ku jîhanî ê ku milet bi rê ve bibin. Mafê zarokan te xwarine û hemû dewletên cîhanê bêdeng in. Qaşo ti dewlet jî li vê derê li kêlek me ne, dewletên garantor in, lê heta roja me îro ew dewletana jî bêdeng in. Nav û paşnav Fawaz Derbuş, navê dayikê Fehîme, navê bav Seydo, cihê ji dayikbûnê gundê Qeynterê, Kobanê, dîroka tevlîbûnê welatparêz, dîrok û cihê şehadetê.